Bi vexwendinj encumana sivîl ya Rêvebir a bajarê Serêkaniya Rojava mangirtineke ser sînor li dar dikeve. Mangirtir bi armanca protestkirina gefên Tirkî ser bajarê Serêkaniyê û Bakurê Sûriyeyê. Di ser Mûseqemê de dayîkê şervanên YPG her wisa xelkên bajêr li ber agir çalakiyên xwe li dar dixin û mangirtina li ser sînor didomînin. Hediya Abdo yek ji rêveberên mangirtinê ye dibêje em li rastî sînorê Tirkî ne dagobêjin bajarê me ewle ye û hatina we em red dikin. Heval xwe ev çalakiya me Gulvedrê îro rojan 19 haya û çalakî vekiriya berdewama li vê de hemû çêk ji mikewînata û ji hemû hêza tên serdana vê çalakiya hanekê dikin û her bajarek jî kê heval tê di roja jî kê di çalakiyê de dimêne di şev û di rojê xwe tê de derbas dike ew ê herên wê bajarekê dî werê kevê dewsawana da û her wiha jî kê serdanî jî kê nasekine ji hemû mikewînata ji hemû hêza îro têna serdana vê çalakiya hanekê û piştgiriya me dikin. Di nava çalakiya ser sînor de hemû pêkhatî hene Kurd, Ereb û Xristiyan. Dagobêjin ev gef ne tenê li ser Kurdan e. Mihemed Talal welatiyeke Ereb e ji Qamşlû hatiye mangirtinê dibêje got caranîsta hemû pêkhatiyaniyeke gefên Tirkî wê nikaribe yekrêziya me xerab bike. Em hatîne vir bûkûnê mangirtinê ji bo rawestiyana li hember gefên herişên dijminkariyên Tirkiyê bû ser vê herêmê. Wes weke kesekî pêkhateya Erebî ev firsetê kelî bi mehemiyan ve ye. Ne ku tenê pêkhateya Kurdî yan pêkhateya Kristiyan yan Aşûrî. Em bi hev re dijîn û yek xwînîn hezaran sala em bi hev re ne. Me peyama ji bo hemû cîhanê heye. Fitneya ku Erdogan ya ku nava Ereb û Kurdan û Sûriyan û Mesîhiyan da belav dike ew ê bi aneya Xwedê tu caran pêk neyê. Beşdarên mangirtinê pankêtên cûr bi cûr nîşan didin. Ser wan duruşmeyên şermezarkirina gefên Tirkî li ser Bakurê Sûriyeyê hatine nivîsandin. Mêvanên mangirtinê jî hene. Got têne bi navê rêxistin û saziyan gotinan dixwînin. Welatiyên bajarên Bakurê Sûriyeyê rojane di nava çalakiyên cûr bi cûr de ne dago gefên ser welatî wan werin rakirin. Ji bo tehdîdatê dewleta Tirkî yanî miletê me îro 19 roja di vê çarekê berxwedanê de ye bi zarokê xwe bi pîrekê Amir Mezin bi kale pîra ve bi xorta ve yanî tev jî li ber vê sil û serma em sekirin ji ber tehdîdatê dewleta Tirkî ku didê Rojavayê Kurdistanê bi tabet gelê Kurd. û ez jî yek ji vî mikewînî me kê de hazirim û ez jî li bijî wî sekinim weka hemû kesê welatparêz û ez dixwazim bêjim ji Erdogan re îrada me ne destê ye îrada me bi fikrekî mezin e em di vê îradê de bi hevûdinê re me jiyan kiriye sê 8 sala nema em têne şikandin. Hêjaya gotinê ye got bajarê Serêkaniya Rojava yek ji bajarên herî nêzîkî sînor e û dibin gefa êrişeke artêşa Tirkiyeyê de. Xelkên bajêr û piştgirî ji bajarên din rojane di çalakiyên şermezarkirinê de ne û doza parastina ezmanê dikin. Mangirtina xelkên Serêkaniyê ketiya roja xwenî 21 de. Got li ser sînorin bi mebesta got dengê xwe bigihînin cîhanê got gefên Tirkî aramiya bajarê wan têk dibe. Zana Umer, dengê Amerîka, Serêkaniyê.